Belê temaşevanên hêja karvedanên navxweyî herwiha karvedanên derekî girêdayî êrîşa Îranê bo ser paytexta Herêma Kurdistanê bo ser malek sivîl Doktor Hawar Nêrweyî mamosteyê zanîngehê û şirovekarê siyasî ji Duhokê li gel min e. Silav bo te kek Hawar. Doktor Hawar destpêkê de ev karvedanên ku girêdayî vê bûyerê di warê navneteweyî de çêbûyî tu çawa dinirxînî? Belê, şev baş bo cenabê te û bîner û bîserêt Kurdistan 24. Belê bo boçûna min ev karvedanêt serrastên navdewletî û bi taybet helwîstê Iraqê yê niha tomarkirina gileyiyê li neteweyêtî girtî bi boçûna min ta radeyekê cêwaz e digel 2022 ew hatiye kirin weke dema Îranê careka dî Hevlêr mûşekbaran kirî. Bi boçûna min ev cûre helwîste eger bihên berawirde miqarine bikeyn pêgehê Iraqê û bi taybet Îranê bêguman hindek mesajat dide me. Bes di heman dem de jî ez wesa dibînim wek çavdêre jî helwîstê komelgeha navdewletî di astekê pêtivî de nîne. Eger wesa bîtin bi boçûna min hindek rêkarê dî hene. Eger mizir bin, cidî bin ser ser mewzûê xwe yê helwîstê li hember Îranê û ew pêşêlkariya Îranê duhu li hemberî paytextê Herêma Kurdistanê Hevlêrê kirî, ew dişên hindek helwîstê cêwaztir û hindek helwîstê zor zor cidîtir werbigirin. Bes di heman dem de jî heta radeyekê jî em em dişên bêjin jî dilxweşker in jî bes dîsan jî ne dilxweşker in jî bi taybet dema em dibêjîn Ke ew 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 gileya ku ku hikûmeta Iraqê li neteweyê girtî tomar kirî, bi biçûna min wekî gileya duh par 2023 wê lê bêhne ewa li dijî Tirkiya tomar kirî ke heta nûke çi helwîstekê ron nehatiye diyarkirin. Divê di vê serûbendan de em dibînîn ke ev lêdana mûşekbarana Îranê li li Hevlêrê bi biçûna min lêdana Şah Demara aborî bi taybet aboriya siyasî ya Herêma Kurdistanê ji ber wê yekê ez wesa dibînim ke layenên siyasî yê Herêma Kurdistanê pêtivî ye bi gotareke yekgirtî ya helwîstekê gelek yê yê wazih û ron hemî layenên siyasî yê Kurdistanî pêk ve hebîtin. De em bişên her çi nebîtin bo misteqbelekê dûr ya nêzîk heta radeyekê rûbirûyê evan cûre hêrişa li ser Herêma Kurdistanê bibîn. Belê birêz Nêrweyî nuha di asta navxweyî de jî mesela li her çar parçeyên Kurdistanê yanî gava ku mirov sosyal medya jî temaşe dike li her çar parçeyê Kurdistanê bi dengekî gelekî bilind û yekgirtî girî hemberî vê kiryara pasdaran hemberî Mala Şehîd Pêşrew Dizeyî tê kirin. Vê sekna gelê Kurd, vê sekna neteweyî tu çawa dinirxînî? Belê, pisyareke geleka can e. Tebît em helwîstê helwîstê komelgehê, helwîstê civa civatê em em cida bikin gel helwîstê fermiyê rayedarê hikûmetê. Bi taybet hikûmeta Herêma Kurdistanê yan jî ehzabê siyasiyê Kurdistanê. Bêguman li ser astê çar parçeyê Kurdistanê hevwelatiyê Kurd û Kurdistanî yanî helwîstekê gelekê wazih û diyar hebûye bi rêka sosyal medyayê ke bi tundî şermizar kiriye ev ev hêrişa li ser Hevlêrê hatiye kirinê. Bes dema em bihên miqarine bikin li ser astê rayedarê Herêm Rayedarê yê siyasî, layenê siyasî yan jî bi taybet hikûmeta herêmê bêguman îhtimal e cêwaztir bijî. Ew jî ew jî ji ber wê lojîk û mentiqa zimanê dîplomasî ye pêwîst e ke vê cûre rengvedana xwe hebîtin. Ji ber wê yekê ye eger em em bihê miqarine gel layenê siyasî bi bi ehzabê siyasî yê Kurdistanî bi şêweyekê giştî bikeyn, îhtimal e te hindek layenê siyasî yê Kurdistanî heta niha bêdeng bûyne. Heta niha Ev hêrişe bi wazihî bi aşkirayî şermizar nekiriye. Ew ji zivrî te ve belku evan layenê siyasî yê Kurdistanî. Cûre pêwendî û elaqateke rastexwe gel Komara Îslamî ya Îranê hebîtin û di heman dem de eger em bihê miqarne bikin er helwîstê Hikûmeta Herêma Kurdistanê rast e li destpêkê û niha jî em dibînîn birêz Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê yanî bi wazihî ev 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 hêrişe bi nerewa û bi dijminkarane yanî ev du peyvê cenabê Serokwezîran e aşkere kir ew xwe helwîstekê gelekê wazih û rûn e bo şermizarkirina evê evê hêrişê û di heman dem de bi biçûna min di vêre de em pêtivî bi bi cûre mesajeka dîtirîn eger me bivêtin fiilen mesajeka zora wazih bideyne Komara Îslamî ya Îranê ew jî ew e Zortir me pêtiviya bi layenê siyasiyet Kurdistanê û tehdîdkirî jî Herêma Kurdistana Iraqê ye hemî bi carekê bi gotareka ê girtî riyê xwe diyar bikin bi taybet di warê xwepêşandanan de. Duh li Hevlêrê xwenîşandan me dîtin, evroke li Soran sibahî li Duhokê mefrûz e li ser astê hemî bajêr û bajêrkê Herêma Kurdistanê serastê Kurdistana mezin jî pêwîst e ev cûre helwîste serkêş ew jî kî bîtin layenê siyasiyet Kurdistanî bin evê mesecê bigehîne komelgeha navdewletî û bi taybet Komara Îslamiya Îranê bo şermizarkirina evê hêrişê. Birêz Nerwê yanî peyamekî gelekî balkêş bû îro Wezîrê Derve yê Îranê Emîr Ebdulahyan li Davos peyamek daxuyaniyekî wî hebû digot ku ev êrîş Ji bo asayîşa xwe yê neteweyî me ev êrîş pêk aniye. Duhî Supaya Pasdaran got ku Mossad li wir e ji ber wê yekê me êrîş kiriye. Yanî Jînaya ya 11 mehî, Rawanê heft salî dê çawa bibin êrîş li hemberî asayîşa neteweyî ya Îran. Bi rastî yanî bo min zor bo min zor seyr e yanî zor zor wazih û ya ya aşkira ye. Eger bi rastî wesa be ewa peyvdarê fermiyê di Komara Îslamî ya Îranê dibêjin bingehê bingehê serbazî bingehê ewlekarî yê yê Îsraîlê zor zor wazih in û hemî kes dizanin ka li kîre ne. Zor diyar in serasê navdewletî. Yanî heta niha xêr e boçî biçûktirîn êrîş ji ser wan bingehan nehatiye kirin heta li ser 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 rastexwe ji layê Îranê ve mexseda min bo bo nav Îsraîlê jî em dibînin. Boçî boçî tenê Hevlêr e û boçî Herêma Kurdistanê ye. Ev e zor zor wazih e bo me. Wê çendê diyar diketin ke pêgehê îstiqrara siyasî ya Herêma Kurdistanê di astekê berz dinirxînin komelgeha navdewletî. Ev e zor wazih e. Û û ev çende jî welê dike jî fiilen ke dixwazin evê istiqrara siyasî Herêma Kurdistanê têk biden. Û nexwasme jî xêr e boçî îlla ew kesê ticar, ticarêt here here bi mezin ku ku milê xwe daye avadaniya avadankirina Herêma Kurdistanê boçî wan armanc dikin. Fiilen evane mesajeka zor zor wazih heye. Ew jî çi ye? Lêdana şah demara abûra abûra siyasî ya Herêma Kurdistanê ye û ev bi serahet ez bi metirsî dibînim. Çawan dewletê zilhêzê di herêmayetiyê di Rojhilata Naverast hemî bizav kirin me dît jî dema referandûma Herêma Kurdistanê çawan helwîstê wan yê dijwar bû li hember Herêma Kurdistanê wesa dixwazin jî qurtkirina anku ya vê netewê ku fiilen dixwazin pêgehê û sangê Stîna esasê netewe û nîştîmanekî li vêre ava bikin ew jî hebûna zimanekê pêgehekê xurt yê yê Kurd û Kurdistanî bo nimûne, hebûna aborekê serbixwe yê Kurdewarî Kurdistanî bo nimûne ya ji hemiya giringtir perwerdekirina kultur û seqafeta rewşenbîriya Kurd û Kurdistanî anku ewa ewa Anthony Smith dibêjîtin avakirina Sîmbola, sîmbolêt neteweyî, geşekirina sîmbolêt neteweyî li Herêma Kurdistanê, taban ev li ber çavê wan wisa bi sanayî derbas nabin, ji ber wê yekê jî evan hemî mihawele dikin ku ku evan cûre sîmbola ji nav bibin. Bes di heman dem de jî bi boçûna min hemaseta neteweyî û nîştîmanîya Kurdistaniya di vê re de jî hişyar bîtin kek Cemal, dema dijminek dihêtin sîmbolêt neteweyî lawaz diket yan jî ji nav dibet yan jî diêşirînît yan jî diazirînîtin, di heman dem de jî hişyariyeke neteweyî jî bo Kurdistaniya dirust dibîtin. Em dibînin ev rike serasê çar parçe di Kurdistanê yanî cûre hemasetek, cûre bi cûş, coşeke neteweyî ya dirust dibîtin. We ve jî em tebî bi çavekî pozîtîf berdin. Rast e. Hindek kesayetî bûne qurbanî, hindek kesayetî hatine kuştinê jî, bes di heman dem de jî layekê dî jî dibîte eger fakterekê hişyariya neteweyî ku zor zor em pêtivî pêtiwî niha vî serdemî de em pêtiviya bi vê hişyariya neteweyî li ser rastê Kurdistanê û bi taybet Herêma Kurdistanê ne. Rêzdar Doktor Hawar Nuha Fuad Husên Wezîrê Derve yê Iraqê jî îro her li Davosê di bersiva Kurdistan 24 de jî diyar kir, dibêje ku ême em zimanê diyalogê beramberê Îranê bi kar tênin, Îran beramberî me zimanê mûşek bi kar tênê. Her wiha girêdayî wan gotinên ku te kerem kirî, aramiya li Herêma Kurdistanê, aştiya civatî ku li Herêma Kurdistanê heye, ev hestên neteweyî ku li Kurdistanê hene, gelo Îran ji vê aramiyê nerazî ye? Di wê derbarê de jî ger dîtina te bigirim. Belê. Zor mixabin ku ev kulturek baladest yê li Rojhilata Naverast de bes bi zimanê hêzê diaxivin. Yanî zimanê diyalogê di kulturê wa de nehatiye cêgirkirin. Kulturê rewşenbîriyê van seqafeta rewşenbîriya van kulturê baladest tiştek me nîne heta radeyekê bi navê diyalog û bi navê guftugu ser mêzê û çareseriya pirsgirêka li ser mêza danûstandinan. Ji ber wê yekê ev gotara birêz Fuad Wezîrê Derve yê Iraqê zor zor wazih e ke zimanê Herêma Kurdistanê heta niha diyalog be û wê berdewam jî bi diyalog be. Me me tenha pêwîst e ev wek amrazeke siyasî yê li ber destê Herêma Kurdistanê diyalog e. Bes di heman dem de jî yanî gelê Kurdistanê û bi taybet hikûmeta Herêma Kurdistanê evroke bi tenê nîne komalgeha navdewletî fiilen dişêtin heta radeyekê piştgiriya Herêma Kurdistanê biketin. Em ji bîr nekein nûke we û înstrumenta alavê binemayê demokrasiyê mesela mafê mirovî bigire, mesela parastina pêkhatêt etnîkî, neteweyî, mezhebî, mezhebî bigire, mesela koç û koçbera li Herêma Kurdistanê bigire. Eve bûye dergehekê parastina mafêt mirova û eve jî bûye dergehek ku sazmanêt rêxrawêt navdewletê wekî wekî Umemul Mutehide pesend pesna Herêma Kurdistanê biket. Pesna Herêma Kurdistanê serasê navdewletî cihekî vekirî ye û yê destnîşankirî ye jî û eve bûye dergehek jî fiilen ku piştgiriya Herêma Kurdistanê bihête kirin û dostêt Kurdan jî peyda bibin jî. Bes dîsan jî Rayedarê Herêma Kurdistanê, layenê siyasiyet Herêma Kurdistanê û tehdîdkirî jî cenabê Serokî wek merceekê diyalog kiriye kiriye amrazekê here giring. Diyalog kiriye simboleka neteweyî ku fiilen bi rêka diyalogê hewl bizav bihêne kirin pirsgirêkê Kurda serasê çarparçê Kurdistanê û bi taybet Herêma Kurdistanê bihêne çareserkirinê. Rêzdar Doktor Hawar yanî dixwazim bizanim ew sekna Rêzdaran Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî û Serokwezîrê Iraqa Federal Mihemed Şîa Sûdanî a redkirina hevdîtinê li gel Emîr Abdullahyan îro li Davos çi peyamek bo Îranê û çi peyameke bo Iraqê jî û asta dîplomasî de jî kerem ke doktora. Belê. Xwe eger asta dîplomasî de bîtin Peyameke her wazih û û teqrîben bi boçûna min hêlê sor jî derbas kiriye. Yani ev bi rastî destxweşî ye ji layê Serokwezîrên Herêma Kurdistanê û Serokwezîrê Hikûmeta Federal a Iraqê de. Yani destxweşî ji bo vê helwîstê em şên bêjin. Bes di heman dem de bi boçûna min ev helwîste wê çendê nagehînîtin ku Komara Îslamî ya Îranê dê rawestîtin. Nexê bi boçûna min pêwîst e ev helwîste bikevine di warê cêbecêkirinê de, di warê emelî de em pêwîst e bibînîn fi'lê hikûmeta Iraqê bi taybet. Hikûmeta Iraqê pêwîst e helwîstekê dijwartir hebît li ji ber li hember Komara Îslamî ya Îranê bi warê cêbecêkirinê de çi em bibînîn. Evroke heymena Îranê li ser Iraqê zor zor ya baladest e. Evroke dehan cûre rêkeftinê cuda cuda yê di aborî, siyasî, komelatî, Îranê digel Iraqê heye. Iraq dişêtin helwîstekê biçik jî wergibîrtin bi taybet bo nimûne sekterê sekterê aborî de sinûrekê bo Îranê danît bo nimûne bo maweyekê bo bi qonaxekê elaqatê dixwêt aborî bi taybet di warê hinde sektera de rawestînît bo nimûne. Eger rast eger eger rast be jî bes di heman dem de jî berêz serok serokwezîrên federal jî ew jî yê li bin tesîra hindek Hindek wan layenê siyasiyet Iraqê nexwestme Heşda Şe'bî û em dizanin jî Heşda Şe'bî. Êk ji wan wan proxy proxy anku layenekê bi wekalete ku rastexwe bi ser Îranê ve girêdayî ye. Gelek spas bo te birêz Doktor Hawar Nêrweyî ji Duhokê li gel me.